ناویم لورین مامۆستا دیرۆک بۆرەیە ئەمە ئیرۆ وانێکە دیبن جوانەی ڕفێحەت شخوا ئەم گەهانە بەشا چارە و وانا چارە ئەمە ئیرۆ جۆرە بکەم لێنن شخوا ئیرۆ وانا و شخوا سەر شارستانیە ئەکادایە شخوا دەما واوانێ دیدی مەبرن شیرۆڤەکردن مە بەحسا شارستانیە ناوەندی کرد و شارستانیە سۆمەرا کرد مەگۆچقا پێشکەتی بوو برەنگێکی بەس هەروەر وەکو گوتبێژێ جوواک و مرۆڤ وەکو گۆمبێژن دووری هەفکەت بوون جعلی شارستانی و گەلێکی پێشکەتی بوون سۆمەر بەس هەروەر وەکو گۆمبێژن زیگۆرات ئاوا کردبوون و چقا باجارێوا پێشکەتی بنجی وەکو گۆمبێژن تشتێ وای وەکو گۆمبێژن ئێز وەکو گۆمبێژن تشتێنە باشی جەمواناکێ هەبوون لەبێ درکێ شارستانیا ئەکاجی وەکو گۆمبێژن تێ شارستانیا سۆمەرا سوود دەگرێت چمەش بەرگوتمی داگیری وێتکردن لەبێ درکێ ئەمکارن بێژن شارستانیا ئەکات کنگی بەدەست پێکریە ساڵا 1350 دەشخوا بەری زاینێ دەست پێکریە الکودرکێ شارستانیا ئەکات الکودرێ دەست پێکریە ئەمکارن بێژن کەنداوا بەسرایێ دەست پێکریە حتا ئەناتۆلیایێ سینۆرێ وێناکێ ئەڤن شخۆڤا مەنیفساندێ سەرتە پێش وەرەش بەرگۆ سینۆرێ گەلکی مهمن سینۆرێن شارستانیا ئەکادا وەکو گۆمبێژن شکەنداوا بەسرایێ حیا ئەناتۆلیایێ دەست پێکریە و ji welatê îlamê heya deryaya spî jî berfereh bûye. Li vê dirkê me jora şîrovekir û sînorê ekadan me got. Li vê dirkê em karin bêjin jî şaristaniya ekada şaristaniya yekem bû di dîrokê de ya got gombêjin ji aliyê dagirgeriyê ve gelekî bikar tanîn. Çima şixwa wekû gombêjin ji aliyê hêza xwe ve gelekî ji aliyê dagirgeriyê ve pêş dixistin dixistine cihê olî de wekû gombêjin cihê olî cihê wênakê hêza artêşê bikar tanîn êrişî wa bajarê dora xwe dikirin wekû gombêjin ji ber got dixwestin şaristaniya wa berfereh bibe. Li vê dirkê em karin bêjin xwe ekadiyûn wekû gombêjin ekad ew ekadiyûn ji necada semetîk bûn ew jî em karin bêjin zimanê somera sûd girtibûn û bandor bûbûn û xwe wekû gombêjin ji çanda alûbeyt jî bandor bûbûn xwe şaristaniya wa ya navendî wekû gombêjin dîrokê de ya wekû gombêjin ya bingihîn ya çanda alûbeyt sûd girtibûn li vê dirkê xwe heta em karin bêjin çanda somera jî rûxan dibûn ew em bêjin lawaz kiribûn. Li vê dirkê şaristaniya ekad ew jî binavûdeng bûn şaristaniya wa gelekî pêşketî bû çima em karin bêjin me got me goj aliyê hêza olî ve di dema somera wa de me got me got hêza olî hebû parastgeh hebûn wekû gombêjin kar tanîn zîgorat ava kiribûn bajar berfereh kiribûn bes ekad wextê got diçe êrişî wa bajarê hewî dora xwe kir xwe me got me got gelekî ew somera êrişî hev kirin wekû gombêjin hinek ji bajarê wanakî kete bin destê ekadan de ekad li vê dirkê em karin bêjin gelek bajarê wa xistine bin destê xwe de şaristaniya wa sûd girt û berfereh jî kir li vê dirkê em karin bêjin bes herwer ji aliyê dagirgeriyê ve di dîrokê de şaristaniya ekad bêjin ji aliyê dagirgeriyê ve gelekî bikartanîn yani wekû gombêjin ji xwe li vê dirê erê dema xwedawenda û rahiban wanakê de hata çû ewnakê û dema wênakê kete wekû gombêjin ji dema olî çû kete hêza artêşê gelekî bikar anî. Li vê dirkê ji xwe em karin bêjin ê di qeralê yekem ê di dîrokê de ê got derket em karin bêjin dema ekada bû navî sargon bû sargon gelekî binavûdeng bû bihêz bû wekû gombêjin ji xwe pergala yekemîn ya dîrokê de ya împaratoriya dagirgeriyê bû yani împaratoriya wînakê ji aliyê dagirgeriyê ve gelekî bikar hatibû. Li vê dirkê em karin ji were çi jî bêjin em karin bêjin sargon ji xwe em dibêjin sargon jî dîrokê de binavûdeng bû bihêz bû her cihekî got diçûyê de kete bin distî wî de yani wekû gombêjin ew cih diba bû bikeve bin distî de yani ji aliyê ji ber got em karin bêjin artêşa wî jî gelek bû û binavûdeng bû împaratoriya wînakê jî berfereh bû li vê dirkê. Li vê dirkê em karin bêjin gotineka wî hebû dîrokê de digot her yê wekû gombêjin tu kes nikarê weka me bajara wekû gombêjin dagir bike û ê got dagir bike jî ber were ew bajarê got me dagir kirine were ji min bistênê got karibe. Bêje ji ber wilo em karin bêjin sargon xwe dît dîrokê de ê gelekî bihêz ji aliyê dagirgeriyê ve. Li vê dirkê em dikazinin ji were ji xwe bêjin li wê wînakê jî me ji were resmênin li vê dirkê
سارگۆن ئەف بوو خۆ سارگۆن ئەمکارن بێژن ئەنوروی ویناکێ نەگەلێکی خویا بوو چما ژبەر گۆتمی جل و بەرگێ ئێ شەر و پەفچوونێ خۆتکردن ژبەر و لە ڕووی ویناکێ نەگەلێکی خویاییە دوێ وانێ دەخویا شخوا باە مەژۆرە رسمان کە گۆم بێژن ڕووی وی نەگەلکی خویا بوو ژبەر گۆتمی جل و بەرگێ ئێ ئارتێشێوە کە گۆم بێژن خۆت کرد و ئێ شەر و پەفچوونێ تمی لێ بوون إذن سارگۆن ئەڤە va مەژۆرە رسمان vî rengî bû cil û berkê ertêşê bûn خۆم دikarin bêjin nûtimî her bajarekî godagirt kir ji şaristaniya wan nakê sû digirt weke gom bêjin û bandor dibû û pêj jî dixistin bes herwer weke gom bêjin nû ji aliyê dagirgirî ve dîrokê de marûf bûn nû ji dêla hêza olî ve hêza artêşê bikartanîn ji ber wilo sargon binav û deng bû di dîrokê de ha ev e sargon ev e weke gom bêjin vî rengî sargon ha ev wî wînakê bû li gorî lîkolîna û dîroknasan êgo tiştê wî dîtibûn ev bû li vê dirkê em wana xweş xwe bi dawî dikin em ên hakê ji we re pirsên xandinê jî çareser bikin pirsên xandinê pirsan xandinê ya yekemîn dibêje ekadan çanda xwe ji ku girtibû ji xwe me got me got ekada çanda xwe ji alobeyê digirtibû îzen li vê dirkê ev nakê me got ekadan çanda xwe ji alobeyê digirtibû hevokên rast bi tîpa ra û ên şaş bi tîpa şaş jî binî çareser bikin li vê dirkê ekad dibêje dibe ekadî ji nijada arîna rast e wele şaş e na ne ji nijada arî bûn ji nijada semîtîk bûn li vê dirkêya duya dibêje dibe qeralê sargon xwedî dewleteke biçûk bû na ne xwedî dewleteke biçûk bû ji xwe xwedî dewleteke gelekî mezin bû binav û deng bû ji xwe ji aliyê dagirgiriyê ve di dema ekadan de li şûna hêza olî hêza artêşê pêşketiya ji xwe ev nakê rast e îzen hakê me dîsa ji we re vegerînin me got me got ekadî ji nijada arîne na şaş e qeralê sargon xwedî dewleteke biçûk bû na şaş e xwedî dewleteke mezin bû ya siyad bi dema ekadan de li şûna hêza olî hêza artêşê bikar aniye rast e ev nakê Tamam li vê dirkê me wana xwe bi dawî kir û me pirsên xandinê jî ji we re çareser kirin heta waneke dîz we bibînim kêf û xweşiyê de û xatirê we